Sûriye, welatê ku ev heşt sal in di krîzeke dijwar de derbas dibe, bûye qada hêzên navdewletî û herêmî ku êdî çarenivîsa wî welatî ketiye jêr destê hejmarek ji dewletên zilhêz de. Kurd wekî duyem netew bi hejmara xwe li Sûriyê têne nasîn, bi dehê salan mafê wan li Sûriyê dihate binpêkirin û ji bo bidestxistina mafê xwe yê rewa aliyên kurdî hemî hewldanên xwe dikin. Lê piştî dagîrkirina Efrînê gelek nerîn di derbarî siberoja Kurdan de derketine holê. Efrîn it's gonna be difficult to find a way to get Efrîn back under Kurdish administration. Ez bawer nakim ku Efrîn dê vegere jêr kontrola rêveberiya Kurdan de. Ji ber ku ev yek bi rêkeftinekê di navbera Rûsye û Tirkiyê de encam da û Amerîka tu destêwerdan nekir. Lê Rojhilatî Bakurê Sûriyê û ji ber hebûna Amerîkî li wê deverê herî kêm dê di du salên bê de aram be. Ji ber hevrikiya di navbera Amerîka û Îranê de hêzên Amerîkî dê li Sûriyê bimînin ta piştî şikandina DAIŞ'ê li Dêra Zorê. And even after Daesh is defeated in Deir ez-Zor. Siyasetmedar û serkirdeyê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Enekese Silêman Oso dibêje, Piştî ezmûna Efrînê metirsiyeke baş li cem Kurdan heye ku careke din ezmûna Efrînê li hin bajarên din yên Rojavayê Kurdistanê dubare bibe û bi gotina wî di heman demê de jî Hin hêvî bi hebûna hêzên Amerîkî tên girêdan û dibêje pêwîst e Amerîkayê hewlên avakirina projeyeke siyasî li Rojhilatî Ferêt encam bide. Û pabendî wan nebûn. Ji ber vê yekê em dibêjin. Metirsî baş hene, yanî piştî tecriba Efrînê metirsî baş li cem miletê me hene û ev tecribe li van dera jî tikrar bibe. Lê di eynî demê de hinek hêvî jî hene bi îtîbar Rojhilatî Ferêt wek dibê îro tabiî Emrîkayê di bin destê dewleta Emrîkî de yê. Emrîkan yanî ev tesrîhatê gevê taliyê dan ku ku wek dibê wek serokê Emerîka mumkin e Hezer teyaran wek gel Kurdistana Iraqê tebiqandibû li ser Rojhilatî Ferêt jî bitebiqînin. Ev tiştaya wek dibê tetmînekê dide mero wek mukewînatê siyasî, wek miletê Kurd li Sûrî. Pêşeroja Kurdan li Sûriyê hêj ne diyar e, lê aliyên peywendîdar di wê baweriyê de ne heger enekese û rêveberiya xweser bigihine rêkeftinekê, dê giringiya hebûna Kurdan di nav proseyên navdewletî yên ji bo çareseriya Sûriyê zêdetir bibe. Her çiqas hewldanên navdewletî ji bo dîtina çareseriyeke siyasî ji krîza Sûriyê re ku di nav de pirsa Kurdên Sûriyê cî digire ne cidî ne wekû hin şirovekar dibêjin, lê ji bo Kurdên Sûriyê hebûna hêzên Amerîkî li rojhilatî Çemê Feratê misogerî ye ji bo parastina mafê wan di pêşerojê de û hin çavdêr dibînin ger aliyên siyasî Kurdî li Sûriyê çareseriyan ji krîza nakokiyên xwe yên navxwe re nebînin wê demê dê hebûna hêzên Amerîkî li ser xaka Rojavayê Kurdistanê ti sûdê li wan neke. Canda Şernixî, Kurdistan TV, Qamişlo.